Ji ber baweriya wê bi karê mirovî û pêwîstiya hevgirtinê di rewşên xirab de, Rêveberiya Xweser di dehê Nîsanê de duyemîn karwanên alîkariyê bi rêya Heyva Sor a Kurd ber bi herêma Perava Sûriyê ve rê kir. Lê tişta ku qewimî ew bû ku hêzên desthilata Şamê karwanê alîkariyan asteng kirin û ew bi paşva zivirandin bêy ku bigihêje armanca xwe û gelê li wir jê sûdê werbigire. Di vê derbarê de Rojava TV bi hevserokê Heyva Sor a Kurd Dilgeş Îsa re hevpeyvînek pêk anî û tê de zehmetî û kêşeyên ku rê li ber gihandina alîkariyên mirovî bo Perava Sûriyê girtine aşkere kir. Ser wî esasî berdewamiya însiyatîfa gel û danhava alîkariyê kerwanê didwa jî hazir bû yanî kerwanê didwa hazir bû ji bo ku alîkarî bi rê keve 11700 selê xwarinê bûn. Dîsa ke hêva Sûrî Kurd bi 1000 selî di nav de bû û sazî ke navê xwe Mezopotamya saziya Mezopotamya wê jî serdan kir ku em jî bi 1500 selî em dikarin tevlî bibin. Wekî din jî saziyên gel yanî giştî di nav hev de 11700 selê xwarinê û 2300 selê ê paqijî hatin hazirkirin, 14000 sele bi 15 kamyon û 5 seyarê ekîbê ku wî kerwanê her ji bo ku belav bike bi rê ketin. Dema çû giyan herêmê rêveberiya niha li Şamê Emn el Am jê re dibêjin wê derkê hezê yekemîn, hezê duyemîn hinek pirsgirêk derketin bi rastî. Logo ser seyara hat raştin hinek axaftinên nexweş ji ekîbê re hatin kirin û ser wî esasî piştî saetekê du saeta biryar hat îstixbaratê Şamê jî hatin biryar hat ku ew kerwan vegere Tebqa ji ber gotin niha wekî qebûlkirina derbasbûnê tune. Dilgeş Îsa tekez kir ku ew ê têkoşîna xwe ji bo gihandina alîkariyan berdewam bikin. Her wiha bang li hikûmeta Şamê kir ku rêzê li pîvanên mirovî bigire û dest ji siyasetkirina vê mijarê berde. Mebesta me wek Heyva Sûrî Kurd bo riyên alîkariyê nebin mijarên siyasî û ji bo pêwîstiya gelê Sûrî ji kûdekê bê gelên herêmê Sûrî bi hev re alîkar bin. Yanî em bêjin alîkarî bû ji bo xizmeta wî gelê wir gorî rewşa ku Sûrî derketî û gelê wê de kê xizaniya godîtî û zehmetiya godîtin taybet rewşê dawî li wir derketin. Gelek insan serdana me dikin, gelek mer diaxivin, gelek alîkarî li wir lazim bi rastî milê em bêjin derman, milê mistewsef, xizmeta gel wê dekê hatî sekinandin, milê pêdiviyên rojane, nan, xwarin, milê tenduristî, milê çûn û hatinê. Hêjayê gotinê ye ku Rêveberiya Xweser di nîvê meha Adarê de yekemîn karwanê alîkariyan gihand xelkê Perava Sûriyê û bi awayekî adil li ser kesên ku ziyan dîtine belav kir. Însiyatîf bi girseyî hat pêşwazîkirin û careke din îsbat kir ku Rêveberiya Xweser di her wextê de pabendî nirxên mirovî ye.